Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû û pendên kurmancî bin, helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Ûrê gê rijiyaye. Ûrê ga rijiyaye. Wateya wê xêr pir bûye. Sala kodik tijî ye. Dexil berhemdar bû. Yê din. Ûcax kor e. Ûcax kor e. Bapîrên seyîdan ji wan re dibêjin ûcax. Heger bi yekî vedin wî kor dikin yan wî dikujin. Di vir de pesnê yekî xwedan ûcax e, seyîd e. Pendeke din. Ûrê deva ye ne yê wî ye. Filan keso ûrê wî ûrê deva ye ne yê wî ye. Wateya wê ev pesnê yekî xure ye. Gelekî xure ye. Ji bo em ji bîr nekin xeleka giçû heftiya di Me pendek xwend, me got heger civatek bêdeng be û tu derzîkê bavêje, dengê wê nayê. Endezyarekî navê wî Besam Hesen, endezyarê çandiniyê ji me re got heger bêdengî hebe û tu derziyekê bavêje wê dengê derziyê bê. Û xebera wî ye ne weke mamoste Ebas Smaîl Bavê Farûq daniye. Em gelkî spasiya endezyar ê çandiniyê Besam Hesen dikin û em dibêjin spas mamoste Besam. Pendeke din. Ûr filitî ye. Yek jê kîr dibêje Ûr filitî ye. Wateya wê ûrê wî jê daliqiyaye. Yanî zikê wî kilkî mezin e. Pendeke din. Ûz ûza zarokan ji birçîna û bav dipîve gasîna. Dibêjin ûz ûza zaroka ji birçîna û bav dipîve gasîna. Yanî şar'a dipîve. Wateya wê ev bavekî barûte ye. Bêkar e. Pendeke din. Varikî ye. Yek ji kîr dibêje varikî ye. Wateya wê ev ji zaroka û karkan re tê gotin. Karik. Heger zarok be dibêjin dûndê kala ye. Yanî bavê wî gelkî xitiyar e. Û heger kar be dibêjin sexelî ye. Pendeke din. Vaye serê min li ber te ye. Yek jê kîr dibêje vaye serê min li ber te ye. Wateya wê, Ez fermana te ser serê xwe datînim. Tu çi ji min bikî ez amade me. Tev jêkirina serî jî. Pendeke din. Vaye ez û vaye tu. Vaye ez û vaye tu. Ango çi te bi min re heye? Çî te bi min re heye? Va ez û va tu. Pendeke din. Va ye şar û va ye mişar. Va ye şar û va ye mişar. Yekî got min li şarê Şamê xwe di ser heft mişaran re çeng dikir. Ê din jê re got heger rast be va ye şar û va ye mişar. Yanî perçak ji xakê ye, ji erdê. Pîvaz tê de çandîne ew celebeke din. Em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Hevalê me yî herdem Berzanî Fêsal Ebû Mesûd Mesail xêr. Spas mamoste Berzanî. Dektor Îsa Şêxo Şevbaş Spas mamoste Dektorê delal Îsa Şêxo. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Vegeriya dest li piştê. Filankeso vegeriya û dest li piştê. Ev erebî jî dibêjin îd min qidam û îd min wera. Wateya wê çû go tiştekî bîne yan qezenc bike mixabin destvala vegeriya. Pendeke din. Vê carê vê carê jî me tu dît. Yek ji yekî re dibêje vê carê jî me tu dît. Wateya wê mala Xwedê ava vê carê jî me tu dît. Ev kes her demekê winda dibû. Nependima. Gelekî dirêj dikir heya ge xuya dikir. Yeke din. Vê çêlê şima bikin. Hinek ji hin kar dibêjin vê çêlê şima bikin. Wateya wê da başa vê bûyera bizikêş ji bîr bikin. Pendeke din. Virnî ye. Yek ji yekî re dibêje ev virnî ye. Wateya wê ê dawî ye, dûndê pîra ye. Pendeke din. Vira li miriya dike. Yek heye vira yanî derewa li miriya dike. Wateya wê virrek e, derewîn e. Peyva rast li bal qaçax e. Yeke din. Vî çiyayî gelek xwîn vexwariye. Dibêjin vî çiyayî gelek xwîn vexwariye. Wateya wê ev çiya weke çiyayê Kurda ye. Gelek şer û kuştin lê çêbûne. Yeke din. Vinvin ji min û hunguv ji te. Yek jî hevalê xwe re dibêje, Vinvin ji min û hunguv ji te. Wateya wê, xwe û hevalê xwe dike mêşe hunguv. Dibêje, ez ê xweş bikim, ez ê ji civatê re bistrêm, çîroka bêjim û tu pera bide hev. Yeke din. Viranek û ji te re gayê belek. Yek ji yekî re dibêje viranek yanî derewanek û ji te re gayê belek. Wateya wê hinga xelkê gazin ji yekî dikirin. Gotin birayê te viroker e. Rabû çû ev ji birayê xwe re got. Got birawo goti vira neke yanî derewa neke ez ê ga bidim te. Yeke din. Vî goştê genî ji nav xwe bavêjin. Hinek ji hin kar dibêjin vî goştê genî ji nav xwe bavêjin. Wateya wê hinek dibêjin vî hestiyê genî ji nav xwe bavêjin. Bes e nav xwe zelal bikin, li hev werin yanî xeyd bera nemîne. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bê çi ji me re name hatine. Loran Delî, Êvar baş mamoste Zibêr. Spas Loranê delal. Reyan Ebdo, Meselxêr. Spas mamosta hêja Caronî. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Vî dilê min hênik kir. Yanî vî ciwamêrî dilê min hênik kir. Çilo? Wateya wê, vî însanî mizgîniyek dilşad daye min. Ez kêfxweş bûm, dilê min hênik bû. Yeke din. Vî deveyî di vî buhurî re derbas k. Yek jê kîr dibêje, de wer vî deveyî di vî buhurî re derbas k. Yanî ecêb e. Wateya wê, ev çaxa pirsgirêk dikeve rewşeke aloz, gelkî zehmet. Çare ji xwedî re namîne. Vê metelokê dibêje. Yeke din. Vî hevîrî gelek av kişand. Yek ji yekî re dibêje, ew ji yekê re dibêje, vî hevîrî gelek av kişand. Wateya wê, ev nakokî roj bi roj giran dibe. Bes e. Yeke din. War ew war e lê buhar ne ew buhar e. Dibêjin war ew war e lê buhar ne ew buhar e. Wateya wê, ev gelek angoyên tewandî tê de hene. Belê ya serekî guhertin e. Ya xweristê û sinc e. Yani ya tebîetê û exlaq. Pendeke din. Wawîk li şûnda şêran rûniştîne. Wawîk li şûnda şêran rûniştîne. Bi erebî jî dibê Ethaalib terqus ala citheth el-dhiab we ibn awa ala citheth el-usud. Û wextê sax bûn newêrîbûn nêzîkî wan bibana. Wawîk li şûnda şêran rûniştîne. Wateya wê, qeşmer û tirsonek bûne fermandar. Pendeke din. Rûyê wî kete bin lingê wî. Yek dibêje rûyê wî yan wecihê wî kete bin lingê wî. Çima? Fihêt kir, serê xwe danî ji ber şermezariyê. Yeke din. Rûyê wî tune. Yek ji yekî re dibêje rûyê wî tune. Wateya wê fediyok e weke mamoste Merwan. Nikare di wecihê kesî de raweste. Pendeke din. We çi xwelî li serê xwe kir? Yek ji yekî re dibêje, ew ji hin kar dibêjin, we çi xwelî li serê xwe kir? Wateya wê, we çi bela ji xwe re anî? We jinek şemûs ji kurê xwe re anî. Pendeke din. We derba xwe lê xist. Yek ji yekî re dibêje, we derba xwe lê xist. Yanî bi erebî darabtu darbitkon. Wateya wê derba bi erebî lêxistin e. Li vir bi wateya keys û kar hatiye. Ango we di wî karî de destketinek gewre stand. Yanî hûn bi ser ketine. Bendeke din. We dest da ber birê xwe. Hinek ji hin kar dibêjin, we dest da ber birê xwe. Wateya wê destdanber alîkarî ye. We alîkarî bi birê xwe re. Kir. Wateya wê We alîkarî bi birê xwe re kir. Pendeke din we derdê wî derman kir. Yek ji kir dibêje, ew ji hin kar dibêjin, we derdê wî derman kir. Wateya wê, ev kesekî hezyarê malê dinê bû. Vêca êş û derdê wî bi diravan derman kirin, pere danê. Pendeke din, we ew êm kir. Yek jê kir dibêje, we ew êm kir. Êm yanî tiştê mero didi sewala. Wateya wê ango we bertîl kir, we pere danê. Pendeke din. We ez xistim pirka wî. Dibêjin we ez xistim pirrika wî. Wateya wê, we barê wî danî ser milê min. We ez xistim nav çirava bêtar û bûyerên wî. Pendeke din, we fenera mala wan vemirand. Hinek ji hin kar dibêjin we fenera mala wan vemirand. Fener yanî mûm yanî şem'a. Wateya wê we başê mala wan kuşt. Em ê cardî vegerin weşana zindî Xwarziyê Delal Ebû Fêsel Kalo. Mesa el xêr xal Zibêr. Spas bavê Fêsel ez gelkî spasiya we dikim. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Hinek ji hin kar dibêje we germ kir, we sar kir. We germ kir an we sar kir. Bi erebî jî dibê qemha wille şeîr. Wateya wê, we ew nakokî û tevlihevî çareser kir yan we bêtir agirê nav wan gur kir. Pendeke din. We hiş berdaye. Hinek ji hin kar dibêjin we hiş berdaye. Wateya wê hûn dîn bûne. Çawa we ew karê kirêt kiriye. Pendeke din. We hûr kir an we girs kir. We hûr kir an we girs kir, ev jî weke ya derbas bû, wateya wê, we tîr kir an we rihin kir, we sar kir an we germ kir. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bînerên xwe dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan Ehmed û Şêrîn Misewer ser weşana zindî û kontrol û heya xelekeke din û heftiyek din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.